Hevala hin xwe jî dizanin seyran gehît gelek can û ciwan em li gundê Bilêcanê diborînin. Me gelek gotûbêjet berkeftî û qedir me li vêrê kirin. Belê tiştekî bala me kêşiya ka navê Bilêcanê ji kî ve têt. Wata û çi ye, me'na û çi ye. Em ê bi sera muxtarê xwe kirin, muxtarê me Elî Axtaş. Wenî ne muxtarê Kekkanî Kewko ye, em tirkî dibêjin Keklik Pinar Culemêrgê. Muxtarê ser de tu çawa yî, me'na navê Bilêcan çi ye? Gelek sax bin hîm xêr hatin ser çawan. Me'na navê Bilêcan Bilêç, Bilêç yêş ewil hat vê deyê navê wî Bilêç bû. Zelamekî husa yanî gelek berkevti bû. Maşallah. Hat vê rastê lê bi xwe qesrek ava kiye û rûniştiye Bilêcan. Yêş ewil hat vê deyê qesra wî heye. Tabî Bilêcan can Bilêcan hindî deyekê xweş bû. Piştî hingê jî û çi ca jî piştî hat nehatine berdanê Bilêcan. Navê Bilêcan hindê hate ji Bilêc û can jî pê veke yanî Bilêcana can. Bilêcanê can. Bilêcan. Ji ber hindê tabî kî evel vê deyê êve jî zeviyê Bilêlêyan in. Yê Bilêcan yan yanî eynî Bilêc Bilêlyan. Wê rexê he jî li wê sê heye piş me de jî keliya Bilêl e. Ew jî yanî ser navê Bilêcan. Yanî ya Bilêcan e belê.